Şahîn sersala salnamaya qedîm a Çînî dîsa bi awayekî qedîm li Chinatowna New Yorkê hatin lidarxistin. Di şahiyê de ku meşeke mezin hate lidarxistin, rexsên şêr û ejderhayan hatin kirin. Senatorê Partiya Demokrat a New Yorkê Chuck Schumer û serokşeredarê New Yorkê Bill de Blasio jî tevlî şahiyan bûn. Bill de Blasio li ser dika ku hate danîn bi awayekî kurd peyivî. Bill de Blasio balk şanser wiyekî ku ji ber koronavîrusê li dinyayê rewşeke giran heye û peyama hevkariyê ragihand. Em dixwazin pê evlebin ku civata Çînî û civatên din li New Yorkê tên qebûl kirin. Ji ber wê jî em hewl didin ku sersala Çînî li dibistanê New Yorkê wek betlane vere qebûl kirin. Angela Lee ku tevlî şahiyan bû, got ku li Çînî şahiya sersalê şahiya herî mezin e û wiha devam kir. Like nothing else compares. Everything closes down. Li Çînê tu nikarî tu şayekî bidî ber şaya sersalê. Hemû dikan tên girtin. Bêtir malbat bi hev re sersalê pîroz dikin. Di sersalê de em gelek xwarin çê dikin. Em zerfên ku tê de pere hene didin hev. Ez hêvî dikim ku sala nû ji her kesî re tenduristî û dewlemendiyê bîne. Sharon Waters jî balk şanser renginiya şahiyên sersalê. We came out as a family. Dîtena min efşahî çalakiyeka malbatî ye û ji ber vê jî ji bo ku ez tevî malbata xwe re sersala Çînî pîroz bikim ez hatim vir. Em ê piştî meşê xwarinên xweşên Çînî jî bixweyin. Bi tevî Çînî, Kore, Japonya, Vietnam, Tayvan, Malezya û heta hin welatên Latînî jî eynî roj wek destpêka sala nû qebûl dikin. Sinan Tunçdemir, Dengê Amerîka, New York.